Belê temaşevanên birêz ji xwe ev e pênc rojin Tirkiye êrîşên xwe yên esmanî li ser navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê encam dide heta niha jî ji xwe berdewam e. Di nav wan de ji xwe bajarê Kobanê û gundên bi ser ve ew jî jimareyeke gund û cih li bajarê Kobanê hatine armanckirin ji bo wergirtina dawîn zanyarî li ser êrîşa Tirkiye bo ser bajarê Kobanê û gundewarên wê berê xwe yekser didim mêvanê xwe Şêrzan Elo Çalakvan dê zanyariyên zêdetir Bide me Şêrzan hevdema te baş be, dawîn zanyarî li ser rewşa bajarê Kobanê û gundewar wê çi cem te heye kerem bike. Dem baş e, silav ji we re ji temaşevanê re. Gelek bi xêr. Bi rastî yanî Kobanê wekî deverên kurdî yê din e, ew jî yanî top û balafirên bê Bêkes û ew yanî gelek ew top li Kobanê jî dikevin gundewarê Kobanê dikevin. Yek jê yanî yek li li ew ê cada 48 li orta Kobaniyê ketiye û tiştê din yanî li heft heft ciyê din hatine topebarankirin û bi yanî Tevî wê de ew jî yek cî hene balafirên bêkes jî lê xistine yanî. Gundê hanê ye ku hatinî ew kirin topebarankirin yek jê yanî Siftek û Aşme û Çaraqlî û Til Şeîr û Ziyaret û Zor Mixar yê dikevine rojavayê Kobanî de. Gundekî Li rojhilatê Kobaniyê ew qermox e, ew zêdetirî du caran hatiye topebarankirin yanî. Rastî zaneyê ku li cem min li ser Kobanî heta niha van e. Lê di aliyê din de. Kek Şêrzan bes xwazim ji te bizanibim yanî îro bi taybetî îro ji xwe wekû niha te got hejmara gund û cih li Kobanê û gundên bi ser ve hatiye Hatine armanckirin di hema van pênc rojên derbasbûyî de. Îro gelo tu cih hatine armanckirin? Îro tişkî ew tune ye. Yanî di gor zanayînê li cem min tişkî nûh tune ye. Ew tenê rojên ku çûnî va tiştana va tiştê ku min gotiye ew in yanî. Îro hetanî bi a niha heta vê saetê tişkî ew tune bû yanî. Tiştê girîng e ku ti cî hatine. Eger em li ser ziyanan bisekinin birêz Şêrzan. Ez ê ez ê tiştekî xuya bikim bes ez ê têkevim giyan em ê tiştê pirsê we jî ew bikim. Li alî din yanî em bêjin Minbic û Eyn Îsa ew jî yanî têne topebarankirin yanî gelek Êrîş li ser ew yanî em bêjin gundê gundên Minbicê zêdetirî sê çar gundan hatine topebarankirin ji aliyê Artêşa Niştimanî Sûriyeyê de yanî û ji aliyê Artêşa Tirkiyê de. Ew gundana Hoşeriyê, Wilcad û li vana li bakurê bakur rojhilatê Minbicê ne û ya dinê Bi gundê El Seyada yê dikeve rojavayê Minbicê de. Zanî bi rastî yanî ew ew yanî topebarankirina fere bû piştî ferebûna wê yanî giha gundnê din yanî wekî Kawakilî û û Qirt ê ku dikevine rojavayê Minbicê de. Li aliyê din Eyn Îsayê yanî Eyn Îsa jî em bîr nekin. Li Eyn Îsayê di sê gundên Eyn Îsayê ew jî hatin topebarankirin ji aliyê Artêşa Niştimanî yê Sûriyeyê de û Artêşa Tirkiyê balafirên Tirkiyê di gund ê balafirên bê yanî bê kes ew di sê gund li wir di sê cî ew kiribûn yanî ew sê gundana gundê Seyda û Cehil û Mişêrfa yê ku dikevine roja rojhilata Bajarê Eyn Îsayê de. Baş. Sebaretî ziyanan eger tu tu ji me re bêjî di heyama van pênc rojan de gelo tu kesek kesekî sivîl bû qurbanî? Li aliyê dinê di ez ê niha vegerim pirsa te li aliyê dinê îcarê em werin. Aliyê Kobanê dinê îcar bajar bajarekî wekî Kobanê heye vê bên Sirûc di Tirkiyê de. Zanîn. Ew bajara duhu yanî li gorî yanî şahîdên li ku yanî ragihandin û li ser malperan û tiştê ku me ew dînî gund ew bajara yanî hemî hat girtin derdora wî hat girtin zanî yanî kesekî dervayî vî bajarî derbase vî ew bibe ew. Rêbazên yanî giştî hatin girtin ê bajarê Sirûcê çiku Sirûc di sînorê Kobanê de ye. Rabûn yanî em bêjin rabûn muzaharat û tişt li wir derketin ji ber tiştê ku li Kobanê dibe ye. Îcar Tirkiye yanî ew ê li wa ewana wa çi rê ku dikevine Sirûcê û çi ew hikê hemî qapat kirin em bêjin Yanî şibih yanî hezir em bên yanî hat ser ewê qedexe bû yanî hema nîvî qedexe bajar nîvî qedexe bû yanî. Belê. Sebaretî ziyanan eger tu çima bêjî. Rewşa yanî jiyanê bi rastî milet tirsek û xofek gelekî yanî wek hûn dizanin yanî gavê tiştê bi vî rengî dibin milet Yanî bi rastî tirs û ew dikeve hundirê milet, milet wê her hal wê ji bajar jî derkeve, wê wê tirs jî çêbibe, wê yanî rewş bi vî rengî yanî milet ketiye tewetirekî pirî mezin e di Kobanê de. Baş, xelkên Kobanê û gundên bi ser ve tu kes derbeder bûne malên xwe bi cih hiştine berê xwe dane deverên ewleh yan hemû li ser malê xwe ne? Yanî hinek kes malbat ê ku yanî li berê de li Reqayê li bajarê wek Reqayê ew ê malê xwe li wir hene tiştê xwe li wir hene ew her hal derbasî wir bûn netiya tirs û xofê ku çêbûye û ew ê çêbûye tirsine êrîşekê mezin hebe yanî piştî vê vê ew ê reva top û ew ê ku ketinî de. Birêz Şêrzan, bes xwazim careke din pirsyara xwe ji te dubare bikim. Te ji me negot, yanî tu kes welatiyên sivîl li bajarê Kobanê birîndar bûne, bi tenê ziyan madî bûn yan ziyanên canî jî hebûn? Bi rastî hetanî yanî malperên nêzîkî ew yanî rêveberiya PYD'ê û tevî yanî qesedê û xêncî wan yanî tişt tiştekî ku em li ber çav bibînin aşkere bikin ka kî kî çi bûye navê wan çi ye çi kes in hetanî bi niha bi rastî yanî ti agahî li cem min tune ye. Li aliyê din Tirkiye dibêje yanî Tirkiye di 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 ew ê malperê xwe de di di ew ê yanî beyanatê xwe de tiştê Yanî heta niha tu amarên fermî tune ne sebaretî ziyanên canî. Belê zor spas. Amarê fermî li cem Tirkiye hene yanî dibên me zêdetirî 43 kesan kuştiye ew dibêjin yanî gor ku amarên fermî yê Tirkiye de ema ê Belê zor spas ji bo çalakvan Şêrzan Elo îro ti mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim zor spas li ser agahî û zanyariyên ku te da me.